Temaşevanên birêz vedigerin daxuyaniya ENKS'ê derbarê civîna wê ya ku beriya çend rojan bajarê Qamişlo hat lidarxistin. Ji xwe di daxuyaniya xwe de behsa çendîn xal û mijarên giring ên ku di wê civîna giştî de hat lidarxistin. Em ê li ser wan mijaran bêhtir bisekinin. Gel mêvanê xwe birêz Hesen Remzî berpirsê ragihandina ENKS'ê li Qamişlo. Birêz Hesen hevdema te baş be. Belê de baş ser rewş temaşevanê hêja re rastî de deng hinekî diçê û tê. Fermo. Belê birêz Hesen em ê ji xwe em ê behsa daxuyaniya ENKS'ê em ê bikin. Ronahî xistiye ser mijar û babetên ku di wê civîna xwe ya giştî di beriya çend rojan li dar xistibû em ê bikin. ENKS'ê di daxuyaniya xwe de ji xwe behsa gehiştina li hevtêgihiştinan yan jî tefahumat çendîn tefahumat kiriye. Çimar bêje ew li hevtêgihiştin çi ne û li ser çi ne di destpêkê de? Belê destpêkê dem baş te re û ji te baş xanê Arkê û Rêbaz News re. Bi rastî ev maweyê demekê ye piştî ku me biryar stand ku em Kongreyê xwe yê çaran dar bixin li bajarê Qamişlo. Wekû ku tev dizanin êrîş hatine ser êrîş hatine kirin di roja ku me got em ê dest bi karê xwe bikin û endamên kongir çûne jî cihê xwe yê ku destnîşan kirî lê mixabin hêzên bi ser PYD'ê ve êrîşî wê nekirin û nehiştin ku herê serî. Piştî ku Gelek rewş hatiye guhertin, pêşxistinê siyasî kirine di holê de. Nemaze piştî ku îro şerê navbera Rûsya û Ukrayna de ev karvedan li ser cîhanê teviya tê û taybetî li ser Rojhilata Navîn û yek ji wan re jî krîza Sûrî, rewşa Sûrî ku îro tê re derbas dibe. Û em wekû miletek li ser erda xwe dijîn, Encûmena Niştîmanî Kurdî Yek sîwanekî siyasî ye ku îro nûnertiya miletê Kurd dike çi di hevahengiyê de be û çi li gor biryarên nêvdewletî danûstandinên ku têne kirin ji nêvê bin sêbera UN de. Ji ber wê jî pêwîst e ku Encûmena Niştimanî Kurdî li gor demê, li gor ev guhertin û ev tiştê ku îro Rojhilata Navîn ber wê diçe, divê xwe guncaw bike li gor wê ne û nerînek siyasî yan helwestek siyasî dêne pêşiya xwe û karibe li gor wê de jî ofîsê xwe ava bike da ku li gor qonaxê bê de em karibin xizmeta miletê xwe û xwestekê miletê xwe di Sûriyê de pêk bênin. Ev danûstandin li paytexta Herêma Kurdistanê li Hewlêrê hatine kirin. Yek jê çawa em karibin Kongreyê xwe li dar bixin, wê kî nûnertiya wê wê kî bê çawa bê ew na jî ev tê li hevtêgiştinê henê li ser li ser sekinîn guhertin ofîsa selahiyetê her her ofîsekî ku çawa kar bê kar bike li gor Tiştê pêwîst û pêşiya wê ne xizmeta miletê xwe bike ev ne hemî hate kirin ya dî jî karnê dî gelek navên partiyê ku xwestibûn derbasî derbasî Encûmena Niştimanî Kurdî bibin ew na jî li hevtê gihaştine wê ne ya dî em kongir ku dê em em deynin Ev nav hemû jî hatine wê ew bi şêwazê ku endamtiya kongir ev hemî hate destnîşankirin wekû li hevtêgihiştin û biryar hate standin piştî ku piştî dîtina cenabê serok û bi rastî ew jî gavekî gelekî pêwîst bû û hezrek û hersek hêrs dane Encûmena Niştimanî Kurdî ji ber ku cenabê serok Diyar e li gor nerînê wî kesekî siyasetmedarekî diyar e di Rojhilata Navîn de û însanekî hekîm e û em bîr û baweriyê bi rêbaza Barzanî tênin û gelek ku rastberdê ku ew ji me re dibêje û rêmayê ku dibêje el cem el cihê rêzgirtinê ye. Dîtina wî jî gelekî giring bû ji Encûmena Niştimanî Kurdî re û me jî daxuyaniya xwe de jî me qesen kir ser wê ne jî. Baş birêz Hesen ji xwe Civîn bêhtir li ser amadekariyên darxistina kongrê ENKS'ê bû. Gelo ji xwe te behsa guhertinan kir, te behsa li hevtêkeştinên ku di nava partiyên ENKS'ê de çêbû te kir, te behsa astengiyan jî kir. Di sala 2017 de dema ku ENKS'ê kongrê xwe li dar xist, ji xwe astengî ji aliyê PYD'ê çêbû. Amadekariyên we ji bo lidarxistina kongir çi ye, we çi hazir kiriye? Eger astengî careke din dirust bû, we çi tedabîr we we westandine? Eger astengî hatin dirustkirin di vê derbarê de. Belê ê me me biryar standiye wekî Encûmena Niştimanî Kurdî em ê kongreyê xwe li hundur hundurê Rojhilata Kurdistana Sûrî de mêldar bixin û ev ne jî me tekez kir di vê civata ya giştî ya Encûmena Niştimanî Kurdî ya ku li Qamişlo hatî dan hatî pêk anîn û me ev ew li hevtêgihiştin û tiştê pêşiya xwe me li ser hûn wekû me li ser tekez kir û îmze kir li ser wêne. Yek ji wana jî pêkanîna motema gongir li hundir. Em ê weke berê ku çawa me biryara xwestan û bê ku em derfetê ji kesî bistênin, em ê kongirê xwe li dar bixin û em ê herin û em hêvî ne hêzên ser PYD'ê ve yan rêveberiya ser PYD'ê ve sûd ji ezmona derbas bûyî û nexasim ku îro rewşa ku îro miletê Kurd û Sûrî bi tevayî tê re derbas bû nemaze piştî gefên ku Tirk Tirk didê ku derbas bê gelek deverên di herêmên Sûrî û Kurdistana Sûrî de pêwîst e li xwe vegerê û ka Baş birêz ji xwe em ê ser vê xalê jî bisekin em ê bên ser vê xalê bes em em ê her li ser biryara xwe daye me biryara xwe daye ku em kongreyê xwe li Sûrî da pêk bînin û em vê hêvî dikin ku Kongreyê me şêwekî îmnahî û aştiyane derbas. Birêz, ji xwe biryar hat dan ku hûn li hundir kongreyê xwe li dar xin li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê. Lê heta niha dem nehatî destnîşankirin ku wê di çi wextê de yan kîjan rojê de wê were lidarxistin? Me komîtê xwe yê ku yê ku dist amadekariya hilbijartina ser rastê encûmenên xwecehî û bi taybetî kesên serbixwe ewna derfetek ji wan re heye heta ku wana destnîşan bikin di nêzîk nêzîk dem de demekî herî nêzîk de û em ê dest bi derîna kongir bikin û em ê înşallah kongirê xwe em ê gor xwestekê miletê xwe û derfetê ku îro ji me re pêwîst ku em karibin gor wêne em ê karibin siyasetek nuh û xebatek nuh û rêxistinek nuh înşallah em dê li pêşiya xwe ku em karibin xizmeta miletê xwe bikin pêş bixin. Birêz ji xwe di civînê de wekû destpêkê me got û behsa çendîn mijar kirine yek ji wan amadekariyên kongir bûm em li ser rawestiyan te zanyarî derbarî vê mijarê te da me. Tên ser mijareke din ew jî helmeta desteserkirina ciwanan di vê demê de ji aliyê PYD'ê ve û ragihandina nefîr am li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê. Yanî sedem çi ye ku PYD'ê careke din dest bi helmeta desteserkirina ciwanan kiriye? Helwêsta we di vê derbarê de çi ye? Armanc vê yekê çi ye? Helwesta me ew jî di daxuyaniya me ya civata me ya giştî de me diyar kiriye cihê mixabinî ye di va kewdanê ku îro Sûrî bi tevayî û taybetî Kurdistana Sûrî tê re derbas dibe pêwîst e ew e îro bêhtirîn bi hişmendî, bi eqlaniyet PYD û partiyên bi ser PYD'ê ve bêhtirîn Li rewşa miletê Sûrî bi tevayî û taybetî Kurdistana Sûrî yan cihê derê ku îro bin destê rêveberiya we de bêhtirîn li rewşa we temaşe bikin û guhdanekê bidine gawdanê ku îro miletê me tê re derbas bibe di hemî layê de çi layê emnî de bê çi layê aborî de bê çi layê sûtemenî de bê çi layê pêdawîstiyê jiyanê bi tevayî de bi rastî miletê me di gelekî rewşa te rewşek xirab bê eva layek di layekî dî de îro dewleta Tirk gefa dixwe ku derbas bê gelek devera. Pêwîst e bêhtirîn îro roj PYD vegerê li we ew danûstandê ku di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û partiyên PYNKê de û em ji qonaxa ku îro ew danûstandin rawestan em dest pê bikin ya dî karibê bêhtirîn xwe bidê diyarkirin partiyekî Kurdê Sûriye yan jî partîke Sûriye dest destê xwe ji Partiyê Kurdistanî û taybetî ji PKK'ê destê xwe jê jê ji destê PKK'ê derxê bêhtirîn xwe bikeve bin xizmet û pêdawîstî û helwest û nerînên Xwestekê vî miletî çi dixwazin bêhtirîn xwe bikê bin wê xizmetê de ne bêhtirîn tesîdê bikê û mixabin û ev ev daxuyanê ku îro cuda cuda ji gelek berpirs û rayedarê PYD'ê derkevin hemî jî ne cihê daxuyanê ne gelekî berpirsiyar in û nakeve bin xizmeta miletê Kurd de bi taybetî bêhtirîn dikeve bin xizmeta hezê miletê Kurd de yê ku dixwazin. Miletê Kurd Sûriye de pêşerojê de negihê mafê xwe yê rewa. Birêz em ê li ser mijarek gelekî girîng bisekinin ew jî ne kêmî em bêjin warê siyasî ye ew jî rewşa xizmetguzarî ye rewşa xelkên me li Rojavayê Kurdistanê ji her kesekî re diyar e niha rewş ji hemû biwaran ve bi çi rengî ye Derdeseriya xelkê bi çi rengî ye? Roj bi roj rewşa wan xirabtir dibe, derdeserî zêdetir dibe. Krîz bi ser krîzê tê bê ku heta niha çareseriyek were dîtin ji van krîzan re. Yanî bi çi rengî we ev mijar gotobêj kir ji ber çi aliyên berpirs li Rojavayê Kurdistanê çareseriyekê ji vê rewşa xirab ya xelkên Rojavayê Kurdistanê re nabînin? Sedem çi ye? Bedîl çi? Çareserî çi? Belê, belê bi rastî jî îro roj miletê Kurd taybetî milet çima ez tekez dikim ser miletê Kurd taybetî deverên Kurdistana Sûrî ana li gelek deverê dî yê ku pêkhatê Ereb tê de jiyanê dikin di gelek ciha de rewşa rewşa wa jiya miletê Kurd gelekî baştir e û xweştir e. Ev krîzên ku îro li ser miletê me û feşela siyasî û emnî û rêveberî ya ku PYD ku îro bi ser vî miletî de anî bi miletê me gelekî di rewşekî histiyar re derbas dibe yani roja ku bi ser de tê ya ji çavê xwe vekê dixwaze çawa karibê pêdawîstê jiyanê ji milet ji ji milet ji xwe re pêk bêne ji xêzana xwe re pêk bêne. Ev ne jî me ji gelek berpirsên yê ku îro doseya Sûrî distê de bi taybetî Amerîka û me ji wara bi berferehî daniye ber destê wan e rewşa xirab a îro pêkhatê Kurdistana Sûrî bi tevayî û taybetî miletê Kurd lê re derbas bê ew ji sedema siyasetê xirab û çewt e ku îro peyenekê yan jî PYD li ser Di ser miletê me disepênê. Ev na me daye me ber destê wan e ku çawa derfetê bidin rêxrawên însanî mirovî karibin bêhtirîn va deverê me jiyana wa xweş bikin, pêdewistî jiyanê ji wa re tabîn bikin û karibin derfetê bidine hemî rêxrawên dinyayê bi taybetî ê derdora me û bi taybetî li Herêma Kurdistanê ku Tim û dayîm amade amadiya xwe ji me re diyar dikin ku karibin xizmeta vî miletê me bikin û ji me ji vê rewşa xirab derxin. Em bi danûstanê bi gelek layên perwendîdar re dikin da ku em karibin ji vê qonaxa xirab derbas bin. Lê mixabin heta niha jî PYD û rêveberiya bi ser ve ti guhdanê Nadê ne vî miletî û ne tiştê ku îro daxuyanî derkevin çi ji Encûmena Niştimanî Kurdî bê çi ji gelek rêxistinên sivîlî ku îro rewşa deverê dişopînin guh nade nerînê we û helwestê wan e û ev jî rastî siyasetî xirab e bêhtirîn berê berê deverê dê qonaxekî reş û nediyar. Û ev jî cihê nerazîbûna me ye. Belê zor spas ji bo berpirsê ragihandina ENKS'ê li Qamişlo birêz Hesen Remzî tîro mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.